Roj baş. Di vlogeka nû de em dîsa bi hevdû re ne. Hewayeka gelek xweş heye lê waka ku çek baran tê. Maşallah herkes baran hatiye herkes vê şeveqê zû rabî. Normalde ez vê saetê zû derdiketim mala min masiya digirtiya zana elhamdûr bûm lê îro çek ez ranezam xewa min hat. Roja min tu diya ye. Barana ku li ser çadiran kiriye. Ya bi xêr. Ew rojeka xweş li vê derê derbas bibe. Li Korsan Koyê me tekelêm teqiya. Di heve hevalê wê alîkariya min bikin. Em ê tekelê erebê em ê çêkin. Îro ez ê herim bajarekî çûçik nêzîkê min e. Ez ê herim wê der nêzîkî 20 kîlometre dûr e. Em ê der tekelê xwe çêkim. Bila disa ez ê werim vê derê. Kêfa min ji vê derê re hatiye yanî. Herim hinek eşyayê xwe bînim. Tekelê erebê ez ê çêkim. Xwedê mezin e. Bu arada patlama normalde Nasıl? Yetsen kimsen. Li ser ya Antalya û Kumluca me ev der min fêkiyeke ecêb dî. Kaktüs ya re dibêjin lê fêkiyeka wê heye ka werin. Ev fêkî ne ji wan fêkiyên normal in. Ka were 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 were. A ev fêkî çêbiya acaba? Wellahî me yekî jê kir nizam yekî ye jî li me nexin jê. Ez ê ji we re bêjim lê ji kesî re nebêjin. Ji bo mêraniyê baş e. Yanî Wek Viagra jî tê bikaranîn. Şşt! Kesekî re nebêjin. Ez û te nizanim. Kesekî ku hat vana ser rê dikarin bivînin. Ser rê difiroşin jî. Xatir. Me fêkiya kaktusê jê kir. Ji tevî tama wî çawa ye zatim ciyê ku ez lê kamp dikim tama wî çawa ye. Di vê navberê de danî ser peçetekî vê qaçlî wê nayê xwarinê. Ya rast careyekê min bijî tişkî wisa dît ka tama wî çawa ye nava wî tenê tê xwarinê. Wisa ew kî wî yê wana heye dendikî wî hene wisa. Hmm. Demkî ewka kevir in, tama wî dişibe tirî û hijîrê. Yani daha nexweş e. Ya bixêr. Min min savar min avê berda serê û savarê me va çê dibe jî. Ber çêbûnê insan Binê wê zafe kiriye ne o? Savarê me yalnız çika? Temayî. Keko kevire. Em gotin meriv nanekî ku pije divê meriv avê bernede serê. Ê wallahî nanê ku kevire diranê min jî tûjin onda de. Ê heval mevalê min ne wan ne tûjin. Mirîşkê me yani ji tinebûnê çêtir e. Em ê sê heb bixwin vînakê. Savarê me jî ber çêbûnê savar jî. Di vir de tiştê ku meriv divê zanibe çi ye? Divê meriv ji moza netirse. Yek, moz tên ser destê meriva. Kesekî ku ji moza bitirse xweza ji wan ji wan re talûke ye. Wekî din jî xweza ji xwe li benda wê ye. Dibêje bira yek were xwezayê ez mala wî xira kim. Tamam. Baş lê dixe. Ez ê vîna çê bikim û di rojê em ê hinekî nan bixwin. Wextê me saet nêzîkî heft wana ye. Safarê me çê bû ka ez vekim oo he Wallah heyat xuya dike ya. Nagirtê me ye çi ye goştê me û mirîşka jî heye. Dîmenê me jî dîmenê me jî vana tüketmiş dikin. Tamam. Bi afiyetê zê bixwim, piştî wî jî zê çay vexwim. Piştî çay jî hinek razên, sibê zê berê xwe bidim masiyeka, masiye hene tine ne. Tama wî jî meraq dikim. Hadi. Ji vî re dibêjin masiyê şêr girtina vî masiyê yanî wisa zehmet e di nava şikefta de ye vîna. Evîna yek. Yekî ji wî biçûktir e ev jî dido. Ev jî sisê. Evana te masiyê şêr in. Teveka me şikefta de me girtiye wan. Di vê navberê de evî masiyê bi jar e. Strînî wî ku destê meriva de diçin. Evîna piçek perçe biye. Ebû çend? Du do çar. Çixwe me girtî. Ebû çar. Yekî dijî heye. Bi ewkî wî destê min de çû, çi strênî wî destê min de çû, destê min werimî, çek werimiye. Heta li hinek deveran xeberên vî masiyê derketine gote vî masiyê hatiye dîtinê û qiyamet çêbiye yanî. Çawa bêjim qiyamet çêbiye? Yanî li wê derê reviyane gotine masiyê şêr hatiye vê derê birevin ji ber ku bi jehr e yanî ha. Sedem ev e yanî. Masîkî dinê jî heye. Ev jî bû pênc heb masiyê şêr min girt. Masiyê şêr wek min got yanî şikefta dane û bi jehr in. Eva masiya em ê îşev bi afiyet bixwin û masiyê ku masîvan jê gelek hez dikin. Wallahî pirî mezin bû nekete Nekete vê ewka min. Ev jî jê re tê gotin hinek jê re dibêjin zargana hinek jê re dibêjin turne. Ê nizam navê wî ca çi ye. Evî masî yanî ji destê min dirêjtir e evîna. Weka milê min heye yanî. Masîkî wisa pirî mezin bûn vanekê van masiyê turna. Min ca vîna min serî wî jê kir. Ev jî weka vî ye hema bêje yanî. Ev jî hema bêje weka vî heye. Goştê van van her du masiya zaf xweş in yanî. Hinek masî wisa çûçanî jî hene çûçanî. Ev jî masîkê ew ke. Ama vî jî xweş e ha devî maşallah. Hevkî de masî me dinê jî hene. Ev jî ev jî mam çi ye? Di vê ewkê de tabii divê yek jî. Alîkariya min bike kan ez van masiya ez ew bikim. Ew çi ye? Bînim, bînim, bivim, bînim. Ev jî zehmet e yanî. Ca li vê derê min min deheb kesan nas kir. Yek Emrullah e, yek jî Furkan e. Her du jî niha pişt kamerê ne. Furkan bi min re bû. Furkan ka were. Furkan were Furkan. Furkan ji bi eslê xwe ji Çorumê ye. Furkan nasıldı? Nasıl bir deneyimdi? Sen şimdi çok böyle denizle haşır neşirliğin az bir şey değil mi? Az sürekli havuz göre göre işte hayır sürekli havuzlarda yüzerek de ama böyle hani yüzmenin farklı bir boyutu bu artık. Hani abi de e, doğayla iç içe olup da sizin gibi bir ustanın elinden balık yemek harika bir şey olacak. ustası ya? Usta falan değil ya. Acemi aş Acemi şansı. Yo yani e, her denizde mesela her denizin altına girdiğinde ayrı bir aksiyon. Her an bir balık çıkabilir. Her an bir balık çıkabilir. O kaçırdığımız bunlar kadar belki bu kadar daha balık kaçırdık. Yani inanılmaz derecede artık hissediyorlar. Bir, nasıl bir deneyim? He? Vallahi müthiş. Yani ben Zıpkınla böyle avlanmak zıpkınla avlanmak ve de yani Farklı ne bir bileyim deneyim, he? tabii. Bir de hani çünkü e, kendim avlanmadığım için hani avlananı gördüğüm, izlediğim için böyle ayrı bir e, dışarıdan böyle ayrı bir e, heyecan, merak sarıyor insan. Vallahi benim için müthişti. Ben unutamayacağım tatillerden birisi oldu benim için bu. Açıkçası benim için de farklı bir deneyim oldu. Bu kadar balığı ben de yakalamamıştım. Bizim nasibimiz. Vallahi. Senin nasibin bir şey. Yok, biz hepimizin nasibi. Em ê vaneke bi afiyetî em ê vê êvarê bixwin, vê êvarê nanê me savar û mesîn e. Em hatin dawiya vlogekî. 34 roje ez li vê qoya Qorsan Qoyê me. Hêvî dikim ev vlog jî bi dilê we bû. Heta ji destê me hebe min tiştê ku jiya me, heta tiştê ku hebe min dîtiye min ji we re parve kir. Hêvî dikim bi dilê we be. Di vloga ka din de bêka ez ê li ku derê bim ya rast ez jî nizanim. Heke kêmasiyeka me hebe ji kerema xwe di binê vlogê de şîrove bikin da ku vlogê din de hin xweştir û hin rengîntir çêbibe. Di vloga ka din de em dîsa li gel hevdu bin. Heta wê hingê. Vîne xêr û xweşiyê de. Vî qasî bi xatirê we.